AK Partiyê mala me le şewitaniye. Vê AK Partiyê em dixwazin ku em vê AK Partiyê maşalê va AK Partiya here. Axa bi gî zengîn axa dixwin bi 400 tronî bi 300 tronî şivan dixwin dê oy van bi giyê me de bi şivra wa îşela ba xwedê em oy xwe nadine wan a. Axa maxa tine ne. Yani cem axa qediyan îşela ba xwedê wê demê ha xwedê wê oyekî pir bigire ha xwedê teala bi îşela wê qezemişke em ji wan pak bin. Ez zanim ji xwe re zengîna axa, zengîna îqtidar kine dest xwe ji xwe re sib dixwin bê xalîşek tine. Royê zemekê dikil kîsî me. Hena jî AK Partî li bûm ez îro jî şûnda jî nadimê. Bira axler û zengîn nebe ku em ê niva tim bixwin. Ê xarin înşallah dest wan derkeve. Nayê min salê min 60 e û min xwe diye nediye ez oya xwe dime xwe. Wekî nadime kesî. Ez vê zanim a millet. Kîjan partiya oya te? Oya min oya partiya Dem Partî, HDP, DHP giye vana giye. Wela ancak partî bişkîn bê partî kesek bişkînê tene. Va guca gucê partiyê her daima gelek cî şikandine. Ê vira jî înşallah bişkîne. Înşallah em ê bi ser kevin jî. AK Partî tê cem me a dibê ema ber sêçimê mehek di di dimînin dibê em têlê we, ceyranê we, trafoyê we, dîregê we dibê em ê gî degiş kir. Em pezê xwe berdidin, dewarê xwe berdidin, em sibê raw ku hema bayek xefîf tê ava têlê ceyranê me li erdê ne, em newêrin di wê derê re terşê xwe herê na derbas kin. Ez HDP'lî min Dem Partî bê oya xwe bê wan bê Dem Partiyê HDP be ku çi be ez nadim kesî. Ji bav û kala de min xwe wirga diye partiya min tim waya ye. Rewş ber çava ye. Navî navçeyê zatî hûn geriyan. Tu wa tiştekî xweş tune yî. Mirov nikan cada da ziqaqa da bimeşe. Ke em xwe nas bikin beriya her tiştê gava em xwe nas nekin em nika miletê xwe jî nas bikin. Derdê me işte ziman e. Ê min ez dixwazim va zarokana bi tirkî ne bi kurdî biaxivin. Îja dem dema me ye. Hem jî bira hem dem dema me be hem jî dem dema jina be.